Îro tev parêzgarê Helebê em ê li bajarê Eyn el Ereb Kobanî ne. Taban adayê mekteb tenfîzî jî hene. Mudîriyê mudîriyetê Helebê jî gîl vi derê ne. Pir şubin mudîriyetin hatin vekirin. Zîraa de, siha de, dîfaa medenî ortax şubê gêndî vi derê hene, merkezî gêndî vi derê hene. Havo gî manê em bêjin û Kobanî Eyn el Ereb parçok ji Helebê parçok ji bajarê bajarê me Şêrîn, bajarê me yê Sûriyê. İnşallah wek em berê destik yek bin, em kêtimî bi destik yek bin û hano jî bi xêr û silamet biêşin. أولين خطة سيادة محافظة حلب تجينا تزورنا تشوف طريقنا وخدماتنا، ما في خدمات ولا شيء. التضحيات هي كلها ما لازم تضيع. حقيقة ثابتة لا تقبل الجدل. Em pir kêfxweş in hatina parêzerê Helebê li Kobanê. Ev hatina girîng e ji Kobanê re ji ber ku hatê bi çavê xwe binêrê êşê Kobanê û xemgîniyê Kobanê û ji her hawî de ji harê xizmetê de ji halê gel de ji halê her hawî de li bajarê binêrê û binêrê çi kilît hebin ku pêk derî vekin ji bo xizmeta bajêr ji deriyê Tirkiyê bin ji ava rey û ne Kobanê ji ava erdan û ne Kobanê û rûniştin û esîlê yani pirsên millet gudarî kirin ji bo cehaan ji mesûlînan rêvebera li Kobanî ji xwedî hêsîran li wan gudarî kirin ji kes ne ji wan hatin li cem rûniştin û ji wan re soz da ku inno hêsîrê wan û zarokê wan derxînin û got ev gî zarokê me ne. Ev girîngiya hate vê hatinê bû bêlî bû inno ji ê berê ferq dikir ku bes dihatin parêzer û mesûlînê berê dihatin ku ji bo çepikan lêxin ku ji bo rismê serokê hanî be îdrakin lê evaya hat ji bo xizmeta Kobanî û inşallah pêşe rojê em herî kêfxweşî didin û her pêşe baş bê pêşe roja me.